Cemaeta hêja izna we hebî ez ê qaskî behsa taziyê bikim. Tazî çi ya, mana wê çi ya? Tazî mana teselî ya. Manê wê gelek e. Mana wê nas bikin jî ev a. Em ji xwediyê taziyê re dibêjin ji ehlê musîbetê re ev qa însanê ha ku tên diçin vê dibêjin mana wê ev a. Meyzênin ey xwediyê taziyê û ne tenê na em êşa we bi xwe re parve dikin. Mana taziyê yek jê jî ev a. Di xweşiyê de jî di nexweşiyê de jî em bi we re ne. Em hevalê we ne, em li pişta we ne û hûn ne tenê ne. Em musîbeta xwe jî em musîbeta xwe jê dihesibînin. Manek jê ev e. Ya di dua teseliya merov teseliya xwediyê musîbetê bikî, tewsiya sebrê bikî, merov behsa taziyê bikî. Cemaet ez bê vêna nikarim derbas bibim. Tazî rûmet a, tazî xêr a, tazî îbadet a, tazî şeref a bi şertekî. Bi şertê ku merov çavê xwe neberdî xwarina taziyê. A wela saet bû çi bû 12 wextê xwarinê filan taziya filan kes li filan deverê heye em ê çin belkî em parîk nan li wir bixwin. Ev ne taziya Ev firsetçîtiya, çavbirçîtiya, derfehatîtiya. Ev ne exlaqê Musulmana ye. Ev ne exlaqekî însanî ye jî. Mala merov li vir bî, merov ehlê vir bî, merov çavê xwe berdî xwarina taziyê, gelekî gelekî bi kêr nayê. Tiştekî gelekî ne li rê ye. Di tazê de mêranî çi ye? Ev e mêranî. Pêkanîna sineta pêxembera. Çilo merov her yek rajî sê çar mêvanê xwediyê taziyê bibî mala xwe xwarinê bidî wana, merov nehêlî ku xwediyê xwarinê taziyê çêbikî. Ha mêranî ev e. Ê ev jî me nabî, xwediyê tazê êşa wa nebe sîwaya, derdê wa nebe sîwaya, mêvanê wa jî tên ji her deverê. Ê mecbûr dimênin ji mêvanê xwe re wê xwarin çê bikin. Ez jî herim bibim bal li ser serê wan e. Wellahî ev ne exlaqa, ev ne tebîeta, ev ne însanetiya. Ez rica dikim ji ehlê Midyadê em vî exlaqê xwe terk bikin. Yani gelek însan hene ez wan nas dikim bi taybetî saeta xwarinê de li tazî hazir dikin. Newlo ye. Ev çavbirçîtîtiya. Derpehatîtiye firsetçîtiye. Mêrkê Müslüman, mêrkê mumin Ne firsetçî ye. Mêrkê mumin ne çavbirçî ye, ne derpehatî ye. Zanî. Gelek cara însan ji me re dibêjin em vê xwarina taziyê rakin. Ê herike mêranî me nabî ku em mêvanê xwediyê taziyê bibin mala xwe. Ê xwediyê xwe taziyê jî mecbûr ji mêvanê xwe re xwarinê çêkin. Na wela em nebin bar ji wa re me ev edet rakir. Em nebin bar ji wa re me ev edet rakir. Wê roja hana yanî vê havînê li sûkê el însanekî rast hatim got seyda wextê xwarinê ye vay tazî li vir em herinê. Min got ez ji wê taziyê têm. Got seyda wextê xwarinê tu çima rabû? Ma xwarina wa ji me re lêgir dibî. Min got filan kes. Xwarina wana got ji me re lêgir bûbana helal bû. Rast e. Ne ji me re lêgir dibî. Beroşa wa ne ji bo me çî serê gir. Ji ber ku ne ji bo me diçî serê gir em herin bibin şîrîkê wê beroşê ew xwarin li me heram e. Zemanekî du meh sê meh di wê navê re çû. Avî Îslamî çi cewab da min? Got tu ê berê ya. Min got ez ê berê me. Rast e. Emrê min bû 70 sal ez kevin bûma. Seyda û filan bêvan. Min got tu çiqa meaş distênî? Me pirsa meaşê ya bikin mêze meaşê wî tu cara bi qasî min a. Allahu ekber. Min got ma tu bi kirê ya? Got na elhamdulillah wala ez ne bi kirê me sê daîrê min jî bi kirê ne sê daîre jî me bi kirê. Di mê sê mê wê navê re çû teziya wî çêbû. Aynen li vê derê. Bi wextê xwarinê ev der tişi însan bû. Min dî hat devê xwe digî kî guhê min Seyda ma ev çi ya? A min got ma ev çi ya? Wextê tu bi xelkê dikî tu nabê ma ev çi ya? Tu vî we'dî diçî teziya xelkê xelk jî bi vî we'dî wê teziya te. Em vî barî li hevdû nekin. Mezên ez vê jî ji we re bêjim cemaet. Wellahî billahî. Bav û kur û kalik û ap hatine cem min şerîetê. Seyda ev îhana rezekî me teva zemkiriyê nadîna. Çima? Got bê zinad. Min got derdê te çi ye? Got apê Seyda malê waye rast e. Ê me hemû çikaya. Ema ez zanibim Xwedê Teala wê 100 salî jî min kî cehenemê ez nadime wana. Tivinga wa heye ber bêm tivinga xwe ji min bistênin. Ê çima? Got vay ez li vir im ber bêjim bêna. Pîrka min wefat kir. Kesî ji va însana destê xwe navête berîka xwe. Ez çûm ji banqê min pere faîz derxistin. Ev şeş sal in ez perê wê faîzê didim. Hêj ez wê faîzê didim. Hêj ez wê faîzê didim. Kesî ji vana qurûşik mesrefa tazî neda. Em vê jî bifikirin ha. Rica dikim em çavê xwe neberin xwarina taziya. A hinek got ji dûr hatibin başka. Ji Nisêbînê hatine, ji Mêrdînê hatine, ji Stenbolê hatine, ji Ewropa hatine, ji Îzmîrê hatine, ji Batmanê hatine. Ama mirov ehlê cih bî, li Midyadê bî, mala min derê ha bî, bi Xwedê ne însanetî ye. Çi ye? 100 bar li vî hevalê min heye. Ez jî dibê ev kîlo ke de hema bere ev jî li ser vî 100 kîlo bî. Êdî jî dibê wela ber kîloa min jî li ser bî. Êdî jî dibê beriya min li ser bî. Bi vî hawî barê wî tedî bû 200 kîlo wê pişta wî dibin de şikê. Em wilo li hevdû bifikirin. El-mu'minu exil mu'minî, mu'min birayê mu'minî ya, îxanetê lê nakî, derwa lê nakî, zererê nadiyê. Zererê nadiyê. Zanê, bi vî hawî em li hevdû mezênin. Ê got nû hatin jî tê.